Feîza qîle leke men rabbuke Feîza heker qîle leke êkê got te yan pisyar ji te hate kirinê men rabbuke Kî ye xudankerê te, kî ye Rebbê te, kî ye tu çêkirî, kî ye te bi rê ve dibit? Fequl, bêje, Rabbiyallahu, Rebbê min, xudankerê min Allah e. Kîş Allah, Ellezî Rabbanî, ew Allah, ew Xuda ye, ew ê min Xudanit kit. We Rabbe cemî'el alemîne bi ni'metihî, û Rebbê hemî alemê bi ni'metêd xwe. We huwe me'bûdî leyse lî me'bûdun siwah, we huwe, Xwedê Teala ne, me'bûdî, û me'na me'bûd yanî ew e ew ê îbadet bi wit ête kirinê. Nûke em ebdîniya Xwedê Teala dikin, em abid in, Xwedê Teala me'bûd e. Vêca çi îlah nînin me em ebdîniya wî bikin ji Xwedê Teala pêvetir. Ve huwe me'bûdî, ew me'bûdê min e, leyse lî me'bûdun siwah, min çi me'bûd nînin ji Xwedê Teala pêve. Yanî me çi îlah nînin ku em ebdîniyê bo bikin ji Xwedê Teala pêve, çimkî ew e îlahê heq û rast û dirist. We'd-delîl qewluhu teala, Elhemdulîllâhi Rabbîl alemîn. Elhemd, supasî û şikir, bo kê bin? Lîllâhî, bo Xwedê Teala bin. Kî ji Xwedê Teala? Rabbel alemîn, Rebbê vê hemî alemê. Yanî ev alema henê û ev mexlûqatê tenê hemî yê bin emrê Xwedê Teala ve ne, vêca supasî bo wî Xwedayî bit, Xwedayê Rebbê alemê. Ve kullu ma siwallahî alemun, ve kullu hemî ma siwallahî ji bilî Xwedê Teala alemun, dibêjinê alem. Ve ena wahidun min zalikel alem, û ez jî êk ji vê alema henê me. Yanî heger êkê got te alem kî ye? Dê bêjî Xwedê Teala ji nav bîne der wekî dê hemî dibine alem. Ve kullu ma siwallahî alem, her tiştekê ji bilî Xwedê Teala alem e. Û ev alema henê kê çêkiriye? Xwedê Tealayê çêkirî Ezze we Cel. Feîza qîle leke bîme erefte rabbek, Feîza heker qîle leke êkê got te yan pisyar ji te kir, bîme erefte rabbek, bi çi tiştî tu yê Rabbê xwe, Xudankerê xwe nas kî? Fequl, bêje, Bi ayatihî, ez dê nas kim bi nîşanêt wî. Herwesa we mexlûqatihî, bi çêkirina wî, yanî ew tiştê Xwedê Teala çêkirî ka çi tişt in. Herwesa we mîn ayatihî, ji nîşanêt Xwedê Teala nin. El-leyl we'n-nehar, şev û roj, weş-şemsu wel-qemer, taf û heyv. Ev ê tenê çi ne? Ayatê Xwedê Teala ne, nîşanê wî ne, şev û roj û tav û heyv. Her wesa we mîn mexlûqatihî, ji mexlûqatê Xwedê Teala nin, yanî Xwedê Teala yê çêkirîn çi tişt? Es-semawatu's-seb'u. Her heft esman, her wesa wel eradûne seb'u, her heft tebeqêt erdî, her wesa wemen fîhînne, ew tiştêt di erd û esmana de, wema beynehuma, ew tiştêt di navbeyna erd û esmana de. Yanî ji mexlûqatêt Xwedê Teala nin, ew tiştê Xwedê Teala çêkirî. Es-semawatu's-seb', yanî ev her heft esman, her wesa wel-eradûne-s-seb', ev her heft tebeqêt erdê, her wesa wemen fîhînne, ew tiştêt erd û esmana de, her wesa wema beynehuma, ew tiştêt navbeyna erd û esmana jî de, ew tiştêt navbeyna erd û esmana jî de Xwedê Tealayê çêkirîn. We'd-delîl qewluhu teala, Wemin ayatihi. Wemin ayatihi l-leylu wen-neharu weş-şemsu wel-qemer, la tescudû liş-şemsi we la lil-qemeri wescudû lillahi ellezî xelaqahunne in kuntum iyyahu te'budûn. Yanî ji ayatê Xwedê Teala nin. Ev hiya henê ayatîhî çi di bal Xwedê Teala ve. Çi tişt? El-leyl wen-nehar yanî ji ayetê Xwedê Teala nin leyl, şev, wen-nehar, roj. Weş-şemsu wel-qemer yanî taf û heyv. Dîv da Xwedê Teala çi dibêjit? Bêjit la tescudû lîş-şemsî wela lîl-qemerî. Neçe sicdê. Ne bo tavê ne bo heyvê. Bo çi em neçin secdê? Çinkî hindî ke tav û heyv in, şev û roj in, ew jî mexlûqatê Xwedê Teala nin. Ka çawa Xwedê Teala em çêkirîne em îbadetî bo Xwedê Teala bikîn, aha tav û heyv jî kê dihatîn çêkirinê da ku nekê îbadetê Xwedê Teala bikin. Xwedê Teala çi dibêjit? Wescudû lîllah. Belê here secdê bo kê? Lîllahî, bo Xwedê Teala. Kîj Xwedê Teala Ellezî xeleqehunne ew Xwedayê ev tiştê tenê hemî çêkirîn. Xeleqehunne yanî bo cem'ê têt evê tenê hemî çêkirîn taf û heyv, şev û roj. Dîv da dibêjit în kuntum îyyâhu te'budûn heker hîn bi rast û diristî, Xwedê Teala bi tenê diparêsin. Evel vê ayetê bo me diyar dibit, naçêbit em bo çi tiştî biçine sucdê ku ew tiştê hatî çêkirinê. Ji xeyrî Xwedê Teala ve, çimkî Xwedê Teala Xaliq e, ev tiştê dî hemî dibine mexlûq. Vêca bes bo Xwedê Teala tenê here sucdê. Wescudû lîllah, bo Xwedê Teala bi tenê here sucdê. Her wisa gelekê teyn dê çin rabin bo qebrekê çine sicdê, yan dê bo mezarekê çine sicdê, yan dê bo şexsekê çine sicdê, ev ê tenê bila bizanin ev e şirk e bo Xwedê Teala tê kirinê. Heger çênebit tu bo tav û heyvê biçî sicdê, çend mezin in û çend ronahiyê din û çend feyde ne, fekeyfe ça çêdibit tu bo ebdekê biçî sicdê? Heta na çêbit tu bo pêxemberî biçî sicdê eleyhî selatû weselam fekeyfe tu bo ziyaretekê yan qebrekê biçî sicdê. Vêca ya giring ew e em ebdîniya Xwedê Teala bi tenê bikîn û bo Xwedê Teala bi tenê biçîne sicdê.